Bismillahirrahmanirrahim. Qiyamul leyl ve ma edrake ma qiyamul leyl. Nivêjê şevê xwişk û birat rêzdar. Allah Teala behsî mirovê baş dikitin şiwana gotî kanu qelîlen minel leylî ma yehceûn ve bil esharî hum yestagfirûn. Yanî ew mirovê baş yê ehlê biheştê gotî kêmek nebitin eger gelek îbadetê Xwedê dikir bi şevê. Yanî kêmek dinivistin û gelek îbadetê Xwedê dikir û şevê jik wextê qiyamul leylê heta nivêja spêdê an heta hetavê gelek îstîğfar dikêşan gelek care digot estağfirullah. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin wekî hedîsa Abdullahê kurê Selamê radiyallahu anhu dibêjitin ya eyyuhen nas an ya eyyuhen nas efşu selam ve at'imu ta'am ve silul erham ve sallu bil leyli ve nasu niyam tedhulul cennete bi selam. Hadîsan ya sahîh ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşan ditin ku însan heke divêtim selametî daxilê behiştê Xwedê Xwedê Teala bitin di hinde kara kitin şiwana diyê merd bitin bo dana xêrê ev e yek duyê gotî efşu selam yanî silava îslametiyê di navbeyna ê ku du de mişekin ya siyê gotî sîlê rehmê bigehînin seredana mirovê xwe bikin xwe şiwana sil nekin xwe şiwana qet'a nekin harîkariya wan bikin xêr û şerê wana hazir bin pêxember menfîetî bigehîne ku du ya çarê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ve sallu bil leylî wen nasu niyam nivêjî şevê rabine ve wextê xelkê nivistî gotî hingê selametî daxilê behiştê bin. Pisyariş Îmamê Hesen Hesenê Besrî radiyallahu anhu Eyûb xwe gotî got min nedîtiye îbadetek hebitin yê baştir bitin û xweştir bitin ji nivêja û ji nivêja jî nivêjê şevê. Feqîle lehu ma balul muctehidîne ehsenun nasi wucuhen ya ya îmam ya Hesen boçî mirovê radbine nivêjê şevê û qiyamul leylê navçavê twana gelet bişkujin keşxenet şilha û ronahî jê derdikevitin. Feqale Îmamê Hesen gotî liennehum xelew birrehmanî feelbesehum feelbisehum min nûrihî yanî ewan ewana xelwe kir bo Xwedê bo Xwedê rabûne ve û qiyamul leyl kir û xwe digel Xwedê Teala wekî dibêjin guncandim kirina taetî û kirina dua û kirina îstîğfara û destê xwe bo Xwedê Teala bilind kirin gotî feelbesehum min nûrihî Xwedê Teala ji ji ronahiya xwe kire ber van mirovê tenê yanî ronahiya xwe da wan mirova ev di vî şiklê henê. Pisyar li vêrê ev ye ew çi esbab in harîkar in bo rabûna qiyamul leylê gelek ji me yê tên meselen yanî ez vê sohbetê dikim gelek yê tên narabine nibêje spêdê û em ê behsê qiyamul leylê dikin lewma qiyamul leyl dibêjine de'bu salihîn rêk û rêbaza mirovê salih e şeref û qedr û qîmetê mirovê salih e wekî pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem e. Ji wan tişta gelê xwişk û birat rêzdar bi kurtî ji esbab zahir ew ê di berçav Mirov gelek şevê nexwetin, ev e yek tesîra xwe ya hey. Hinek alima digotî ya me'şer el murîdîn gotî la te'kulû kesîran la te'kulû kesîran feteşrebû kesîran fetenamû kesîran fetexserû kesîran. Yanî gelek xarinê nexwin. Eger we gelek xarin xar di gelek avê vexwin di gelek nibin çikî adeten mirovê gelek dixwit û vedixwitin dê nibitin gelek gotî dê gelek xwesaretiyê bînin. Yanî dibêjin roja qiyametê xesaretirîn mirov ew ew ê gelek binvitin çikî bi îtîbar gelek dê taet jê çitin, gelek başî dê çitin, gelek menfîet ew ê ew şêt bikitin hizr û bîrê xwe, cismê xwe dê jê çitin nakitin. Ev e êk. Ya duê mirov heke bişîtin gelek şûlê bi zehmet nekitin bi şevê ew jî tesîra xwe ya hîçkî. Şûlê zehmetê meşeqet tesîra xwe ya hî ku mirov nerabite qiyamul leylê. Ya siyê mirov mihawele bikitin Qeylûlê an nivistina bi şevê ya bi rojê efû, nivistina bi rojê ya berî nîvro pişt nîvro heke nîv saet bi çarêkek bi 10 deqe bid mirov her binvitin. Ev e geleka baş e dibêjin ev e dibite harîkar bû nivistina şevê jik. Dîsa va ji wan esbabê zahir însan xwe ji guneha parêztin çikî kirina guneha jik tesîra xwe ya hey ser nerabûna qiyamul leylê. Bo mîsal Îmam Sufyan el-Thewrî rahîmehullah dibêjitin, Hurrimtu qiyamel leylê xemsete eşhurîn bi zenbîn eznebtuhu. Pênc heyva, pênc heyva ez mehrûm bîm ji qiyamul leylê yanî ez ji pênc heyva ez nerabîme qiyamul leylê ji ber gunehekê min gunehek kirbî. Vêce tu bide hizra xwe eqlê xwe bide şolî em hemî Heker mirovekê wekî wî gunehek kiribitin pênc heyva nerabite qiyamul leylê pa bêje em diçikîn xwelî bi serê yê wekî me. Eve esbabit zahir in. Esbabit yê batin ku dibine harîkar mirov rabide qiyamulleylî ka û çi esbab in? Şiwana selametul qelb lil muslimîn. Însan dilê xwe paqij û bijîn kitin berî nivistinê ji hemî bisurmana. Yanî însan wekî dibêjin mêşkê xwe safî kitin ji xelkî gerdina xelkî aza kitin hindî bişêtin hindî bişêtin eve yek. Ya duyê însan ji bîd'a û xirafata yê dîr ketî bitin. Siyê însan ji wan tiştê fudûliyê dinyayê Xwe dîr bikitin. Vika vê meselen 24 saet em ê ser telefonê an televîzyonê an le'b û lîta û lehwê û ev yanî tişteke nexêr tê de heye gelek cara û dibite bargîraniyek bo mirovî bo dinya jî bo qiyametê. Dîsa va ev ye însan Tirsa tirsa qebrî hebitin, tirsa qiyametê hebitin, tirsa cehnimê hebitin, gelek berî li dinyayê nebitin, ev dibite harîkar ku mirov rabite qiyamul-leylê. Ji wan esbaba mirov bizanitin kanê qedr û qiymetê qiyamul-leylê çendê mezin e, wekî berî hingî me îşaret pê day ku xêra wan hinde mezin e û Xwedê çend behs kiriye di Quranê de, ew jî dibite harîkar wextê mirov bizanitin şoleke heyî xêra wê an gelek pare pê ve tê mirov dê çite wî şolî. Adeten çi amiliyê bikê dibêjî dê çendê diye min. Ev çenda henê wel mirov dikitin ku mirov çi tê amiliyê. Vice heker meselen amiliya amilî bitin, heker wezîfeka dinyayê bitin, heke hikûmî bitin ve hakeza. Ev panê wezîfe bo Xwedê ye Celle ve Ala ku mirov diçitin bo Xwedê Teala îbadetî kitin û xelatê mirovî ji berî mirov bikitinî destnîşan kiriye. Wekî di hedîsê çoyî de me îşaret pê dayî. Ev e dîsa va Ji bewaîsêt an ji wan tiştê dibine harîkarî ku mirov rabite qiyamûleylê mirov hez ji Xwedê bikitin. Hejîkirina mirovî bo Xwedê yanî vê gavê heke fe'len ez ez û tu hez ji Xwedê bikin dê rabine nivêja spêdê. Ma bo çî narabîn? Sekê gelek ji me hez şolê xwe dikitin saet 6 dê rabite şolî. Saet 7 dê rabitin bo dewamê dê kare xwe kitin çêt bi serê xwe bişotin û cilkêt xwe otî kitin û bihên xweşî li xwe bikitin û berî wextî diçite dewama xwe bo çi çikê hez ji dewama xwe dikitin. Baş e panê em heş Xwedê dikîn, em dibêjin me divêt Xwedê heş me bikitin, me divêtin Xwedê me bite behiştê. Yanî em dê harîkariya vê sohbetê kîn da em biçîne behiştê Rebbil Alemînî. Xaleka dîtir quweta îmana me, îmana me, baweriya me ya bi hêz û şiyan bitin bo Xwedê Teala wextê mirovê bi tenê gazî Xwedê bikitin, gel Xwedê baxebitin bite harîkarî ku mirov rabite qiyamul leylê. Kurtî Ebû Suleyman rahimehullah dibêjitin ehlul leylî fî leylihim elezzu min ehlil lehwî fî lehwihim. Yani haşa eger hindek mirov hebin şevê evêt ehlê haşayê bara û nadiya û ge'da û haşa vexwarina ereqê û kirina zinayê haşa heke ew gelek gelek keyfxweş bin bi vê pîçatî û haşê riyê we vê xirabiya henê Gotî piştrast bin got ehlê qiyamulleylê ew ê di bo Xwedê Teala dikin gelek gelek keyfxweştir in û dilşadtir in û bextewertir in bi qiyamuleyla xwe miqabilê Xwedê Teala. E. Welewla leyl İmam Süleyman bêjitin heker ji ber şevê neba qiyamuleylê gotî ma ehbebtul beqae fî dunya. Ebeden min min çi cara net gotî xwezîka ez ê sax ba min dunyayê de. Bes wextê ez sax bim Û çima cewekî îmanî wî ruhanî a digel qiyamulleylê digel Xwedê Teala, ez gel Xwedê dijîm, gotî ez hez dikim gelek emrê min dirêj bitin, de ez gelek qiyamuleyla bikim. Dumayîkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme mizgîniyê dite mirovê bisurman ew ê divêtin dua bikitin. İmamê Muslim hedîsekê ji Resûlê Xwedê dibêjitin sallallahu aleyhi ve selleme İnne fil leyli lesa'etun la yuwafiquha abdun muslimun yes'elullahe fiha xeyran İlla atahu illa atahu iyyahu ve zalike kulle leyletin. Saeteka di şevê de hey nîne bisurman di wê saetê de di wî demî de rabitin nivêjekê, taetekê, duayekê ji Xwedê Teala bikitin eger ev dua hene û ev nivêje hene kete di wê saetê de illa Xwedê Teala dê hêviyê te û daxwazê te û mirada dilê te hasil kitin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî kengî ye? Gotî ve zalike kulle leyletin her şev e. Weke misakinê kullî şevekê Xwedê Teala bi ezameta xwe tête esmanê dinyayê. Çawa tête em nizanin bes me îmana pê heye. Men yed'ûnî fe estecîbe leh, men yestagfirûnî fe egfire leh, men yes'elûnî fe u'tiye. Kê duayek heye ez duayê wî qebîl kim. Kê daxwazek heye ez dimê. Kê gunehek heye bêj ya Rabbî tu gunehê min jê bide ez jê bim. Kullî şevekê. Vêce vê xêra hene vî mewsimî û vê cabdana duayê ji xwe nekin. Hin ji dua bo me bikin û em ji dua dikin ku Xwedê Teala tewfîqa me hemiya bo xêrê û başiyê biditin. Wesselamu aleykum ve rahmetullah.